Silav qutabiyên xweştivî li zanista pola nehê vê carê li babetê gede û heriskirina xwarinê. Her temamkirina babetê ku endamê herse lê vê carê em dil gedê dest pê kein. Gede endamekî heriskirinê wekî tûrkekî ye. Dikevîte di navbera sûrênçk û rêvîkên zirav de. Xwarinê hildiweşînît û digorît bo şilekî bi rêka karê masûlkan û enzîman û tirşê gedeyê. Gede li navbera sûrênçkî ku û rêvîkên zirav de ev e ev e gede ye. Xwarinê hildiweşînît bi rêka masûlkan û enzîmên tirşên gedeyê. Eger em berê xwe bideyne vî wêneyê demê pariyekê xwarinê dike devê xwe de. Dê hên li sûrênçkî re derbazî jî te di nav gedeyê de. Di gedeyê de me masûlkeyê heye ku girj û xav bin dê welê ket ku xwarinê pitir herişînîtin. Ev e dibêjine vê hersa mîkanîkî. Ya dî hersa kîmyayî ye ku gede ew enzîmên taybet bi xwe wan ku ew madeyên tirş dê bi ser xwarinê de ketin da heris bike di vê xwarinê dibêjine vê hersa kîmyayî. Piştî ku ev xwarine di nav gedeyê de bi hersa mîkanîkî ser dihate kirin û hersa kîmyayî jî ser hate kirin, ev xwarine dihête gorîn bo madeyekî dibêjinê kîmos ku kîmos madeyekê şil e yê helweşandiye yê têkele bi tirşê gedeyî û enzîman. Li piştî gedey demê ev ma ew xwarin hate di nav gedey de ku gede dê kiryara hersa mîkanîkî bi ser de encam ded û hersa kîmyayî jî her wetif bi rêka enzîm û madeyên tirş. Ev xwarina lêre de dibît dihêt ku dê derbas bît di gedey xilas bît. Lê lêre me li dûmahiya gedey elqeyeka masûlkeyî ya heye ya biçîk wekî ezmanekî kar diket ku tête daxistin û vedibît. Ev elqeya masûlkeyî berdu egera giring e bête daxistin. Demê hin bireka kêm ya kîmosî derbas bît ev e dihête vegirtin. Bo çi ya giring e? Berdu eger e. Egerê yekê ew e ku demekî pêtivî didete rîvîka ku bo têkelkirina kîmosî gel ew derdiravên li ciger û penkresî dine danan da karê hersê bikin. Egerê dî ew e ku ew tirşatiya bi hêza di nav gedeyê de eger ev hemî pêk ve biçî dê zererê gehîn te rê vî ken zirav. Lê dê weke kêm kême biçît da ew tirşatiya gedey ya di nav kîmosî de heyî çi ziyanê negehînî te rê vî ken zirav. Li penkriyas û revîkên zirav û herskirin. Pitiriya hersa kîmyayî rû dide piştî derkeftina xwarinê ji gedê. Yanî wextê xwarin gedê derbas bûbû çû nav çûbû nav revîngê zirav de taze hersa kîmyayî ya mezin dê rû det. Yanî barabtirê hersa kîmyayî ji te may piştî merheleyê gedeyê dest pê diketin. Ew jî Endamekê xwartir gedey ku dikevîte navbera gedey û rêvîkên zirav de dijnê penkriyas. Proteîn û karbohîdrat û ronên kîmosî de dihêne heriskirin bi derdiravên rêvîkên ziravî digel penkriyasî de. Da bizanîn ke penkriyas çi ye. Penkriyas Endameke dikevîte pişt gedey, enzîmên heriskirinê û hormonan bo rêkxistina rêjeyên şekirê çêdiketin. Li firmanên penkriyasî ew in, Ya yekê, derdirawên penkriyasî enzîmên hersê tê de ne ku kîmosî bi şêweyekî kîmyayî heris diketin. Ew wan enzîman derdidin ku kîmosî bi şêweyekî kîmyayî heris dikin. Ev jî pişikdar in hersê. Lê çi cara xwarin Nav penkriyasê re naçîtin. Bes enzîşînan dê enzîman derde ta harîkariya hersê biketin. Firmanê dîke ew e ku derdirayên penkriyasî de karbohîdratên haydrojînî hene ku tirşê di kîmosî de hên hawta dikin. Me got ew kîmos ku li gedeyê de tê derbazî nav rêka zirav de bî. Tirşatiya wê ya bilind e. Ger ser wê tirşatiyê dibête di nav rêvêkên zirav de dê ziyanê gehîn tê. Lê derdirayên penkriyasî ku horbatên haydrojî hene ku tirşê kîmosî heyn hawta dikin an ku tirşatiya wê tînî te xwarê an ku da bi çek haw seng bîtin da zererê an ku ziyanê negehînî te rêvîkên zirav. Erkê wê fermanê dîke yê penkriyasî ew e ku hormonên ensûlînî derdin ku berpirs e li rêxistina rêjeya şekirê di xwînê de. Rêvîkên zirav Rêvîkên zirav me rêvîkên stîr jê de heye em lêre yekem car rêvîkên zirav ku piştî xwarin li gedeyê derbas bî tê te rêvîkê zirav de. Ku dikevîte navbera gede û rivîkên stûr de. Endameke yê di navbera gede û rivîkên stûr de tê de pitiriya pirtpirtkirina xwarinê rû didet û herwesa pitiriya madên xwarinê ji xwarinê herskirî tête mêştin. Ev endama pitiriya herskirina xwarinê di nav rivîkên zirav de ye û Ew madên xwarinê, ev axîr merhele lêre de her tiştekî pêdivî di nav wî kimûsî wî xwarinê de hebîtin, dê revîkên zirav mêjîtin, dê kete di nav xwînê de, xwîn jî bo hemî beşên leşî her cihekî pêdivî evî madeyê hebîtin dê gehînîtê. Dîwarên nav dayên revîkên zirav. Hindek zêdehiyên biçûk hatine dapoşîn, wekî tiblan e, dibêjine va beşa memîl e. Dibizanîn memîle çi ye? Memîle pêkhateyên şêwe wekî tiblan e. Rûyê nav de rivîkên zirav dadpûşin. Bi xaneyên biçûk ên mijer dewrdirayîne. Şiyana mijîna xwarina heriskirî heye bo nav xwînê de. Ew xwarina ku hatiye di nav rivîkên zirav de. Ev memîle ye. Her tiştekê giring di nav evî kîmûseyê de heye dê kêş in, dê mij in. Piştîngê dê havêjine nav xwînê de da bo hemî beşên leşî bibin. Kurtiya babetî, Gede endamekî şîve Tirkiyeyê ye, xwarinê bi gel tirş û enzîma têkel diket bû herskirina wan, wan ku hela şandina wan. Û bi wî têkelî jî dibêjin kîmos, ew ê li nav gedê çêdibî. Di nav rêvîkên zirav de şileyên penkriyasî û zeravî têkel dibin. Penkriyasî rolekî heye li hersa kîmyayî, ew jî bi derdana hindek rijêna bo nav rêvîkên zirav de. Li rêvîkên zirav de Xûraka mode diçine nav rêrewê xwînê de. Rêka xwînê jî dihêne veguhastin, dihêne dabeşkirin ser hemî beşên leşî.